Wezareta Samanên Siruştî ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ragihand li heyva borî Herêma Kurdistanê nêzîkî 17 milyon bermîlên naftê firotîne, dahatê wê jî 611 milyon û 74128 dolar bûne. Belê ji ber nebûna şefafiyetê û diyarnemana kojmekê zorê pareyî dahatê wê li heyvên borî kêmtir bû hikûmetê maye. Li dîf ragihandineka Wezareta Samanên Siruştî ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê li heyva borî Herêma Kurdistanê 16 milyon û 944 237 bermîlên naftê firotîne û rojane 564 808 bermîlên naftê hinartîne û bihayê navê jî bo her bermîlekê naftê 36 dolar û 10 sent bûye. Dahatê wê heyvê yê firotina naftê jî 611 milyon û 744 928 dolar bûne. Belê hikûmetê me nêzîkî 76 milyon dolaran dayne kompanyên naftê ku li Herêma Kurdistanê kar dike. Zêdetir ji 188 milyon dolarên dî dayne wan kompanyên ku pêştir lê wergirtîne. 20 milyon dolar dayne Kerkûk wek budcê petrodolar. Li dumahiyê jî hikûmetê 328 milyon dolar bû mayne. Parlamentarekî Kurdistanê jî di nivîsînekê de firotina nafta heyborî û dahatê wê li Herêma Kurdistanê şirove diket. Elî Mesalih endamê Parlamenê Kurdistanê ji fraksiyona Goran di nivîsînekî de li malê xwe yê taybet nivîsiye, Bo vê heyvê her bermîlekê naftê 19 dolar bo hikûmetê me, 10 ji sedê ya wan 19 dolar jî bo Banka Kurdistan diçît ku ew jî ya partî ye. Ew parlamentare amaje bi wê çendê diket, 75 milyon û 733 hezar dolar dayne kompaniyên berhemînanê. Belê samanên siruştî navê kompanyan aşkera neket. Beşekê zorê wî pare dayne kompaniya kar ya partî ku dest bi ser çend kêlgehekên naftê de girtiye li Kerkûk û Xorma. Elî Salih pirsyar diket û dibêjît, Hikûmeta Herêmê dibêjît bi tenê di vê heyvê de 188 milyon û 376 hezar dolar li vê heyvê dayne wan kiryaran ku pêştir pare bi ne hikûmeta Herêmê. Hemî heyvan bi vî navî kojmekê zorê parey bi wan kompanyan tête dan. Belê ne diyar e kê ev pareye pêşekî bi qer wergirtiye, ne diyar e çi lê hatiye û ne diyar e ji kê wergirtiye. Derbarê nafta Kerkûk ew parlamentare dibêjît hikûmeta Herêmê dibêjît 20 milyon dolar bo petrodol û kompaniyên berhemînanê dayne Kerkûk. Belê li Kerkûk çê kompanyeka berhemînanê nîne, tenê kompanya nafta Bakur li wê ye, ew jî hikûmeta Iraqê parê wê kompaniyê didetê. Elî Heme Salih got jî li pênc kêlgehên nafta Kerkûk tenê bi boriyan 300 hezar bermîl di rojekê de hatine hinartin. Bermîlê nafta Kerkûk 40 dolar e. Çi kompanyeka biyanî jî kar tê de naketin çunke kêlgeh amade ne. Dahatê nafta Kerkûk tenê di vê heyvê de 360 milyon dolar e ku dolarek jî bo Kerkûk nîne. Hejî gotine ku heyvana Wezareta Samanên Siruştî ya Herêma Kurdistanê rêja hinartin û firotina nafta Kurdistanê belav diket. Belê heta niha ew jimare dataya rûn û zalal nînin ku ew wezarete belav diket. Bo nimûne bihayê naftê, rêja dûstiya berhemînanê, navê wan kompaniyên ku hikûmet heyvane dibêjît pare jê hatine qerkirin û pareyê wan tête zivrandin hêşta rûn û zalal nîne. Bo vê heyvê jî her çend hikûmeta Herêmê nafta zêdetir firotiye bi hevberkirin digel heyva heşt, belê pareyê kêmtir bûmaye ji ber li dîf ragihandina Wezareta Saman Siruştî hikûmeta Herêmê qerên zêdetir yên kompaniyên naftê daynê wekû ew dibêjin. Bertekê Ajansa Rastin û Zanyariya Herêmê ragihand ku pêşmerge naçite nav bajêrê Mûsil lê li derveyî bajêrî piştevaniya operasyonan diketin.